Van pêşhatên ku li ser erdê hene li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê, bi taybetî min behsa Dêra Zorê kir, metirsiya DAIŞ'ê, zêdebûna liv û tevgera wê, şerê eşîran li ser samanan, li gel vê yekê jî dûrpêş li ser Kobanê berdewam e. Li ser van mijaran Ramî Ebdurehman ku rêveberê Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan e, yek ji wan saziyên ku li hemû Sûriye û Rojavayê Kurdistanê rewşê dişopîne û belge jî dike. Ji bajarê Qahîra yê Misrê mêvanê me ye. Kak Ramî dembaş spas tu mêvanê Rûdawê. Dixwazim ji wan aloziyên li Dêra Zorê dest pê bikim. Ew dîmenên ku belav bûne şerê eşîran li ser weke ku nav dikin xenîmeyên şer. Gelo li kîjan navçeyê şer herî dijwar bûye? Li gorî zanyariyên we çend bîrên petrolê hene ku di destê eşîran de ne? نعم، صباح الخير. طبعا أعداد أبيار النفط، تحية لكم. أولا، أعداد أبيار النفط هي كثيرة التي موجودة ما بين العشائر، وهل كنا نتوقع عكس ذلك طالما أن هناك عشائر مسلحة، عشائر قالت بأن لديها 500 ألف مقاتل موجودين على التراب السوري بمجرد أن انسحبت قوات سوريا الديمقراطية من تلك Sûriyê dema ku Hesedê ji wê derê vekişiya, şer li ser wan bîra dest pê kir, ji ber ku ew jiyana xwe wan bîra dikin û weke xenîmeyê şer lê temaşe dikirin. Dema DAIŞ'ê de û dema têkçûna dewleta Sûrî ji destpêka şoreşê de ji 2013 de bîrên neftê hatine kontrolkirin ji alê şêxên eşîra ve ku weberhênan di van bîran de kirin di berjewendiya xwe de û îro di baweriya min de eger dewlet bixwaze kontrola xwe bisepêne hêzê li ser wê navçeyê gelo wê şer li gel kê bike çekdarên eşîran ku piştevaniya Dewletê dikin yan wê şer li gel kên ji ber wiha ez dibêjim rewş ne nû ye ji bo me û em dizanin ku gelek şêxên eşîran ew bîrên petrolê kontrol dikirin û ew petrol ji xwe re dibirin di berjewendiya xwe de ne di berjewendiya xelkê de li wê navçeyê. Lê Serokê Sûriyê Ehmed Şera Got ku gelek kompanî hene dixwazin weberhînanê li Sûriyê bikin, di nav de jî kerta enerjiyê. Hikûmeta Sûriyê dikare kontrola van bîrên petrolê û van eşîran bike? Belê, bi şêweyekî reha derbarê tiştê ku Serokê Sûrî ê demkî de gotî Ehmed Şereh û wî got ku kompanî hene amade ne lê sermiyan tirsoneke herwiha jî welatên Rojava gelo wê kompanî xwe bişênin wê navçeyê eger aramî û cîgîriya ewlehî nebe ji ber wiha Me dît Tom Barak behsa wê yekê ku wê hinek kompaniyên Amerîkî hene Deryaya Spî li ser peravên Sûriyê ji bo lêgerînê li Gazê li hember peravên Sûriyê û heta vê kêliyê behsa kompaniyên neftê nekirine ku wê herne rojhilatê Feratê. Îro em çaverê wê yekê dikin ku gotin li kiryaran bêne pîvan. Gotin tenê nebesin ku em bêjin ku em Çûn bûne Swîsra Rojhilat piştî ku hêzên Hesedê ji wan navçeyên neftê derkete û ji me re behsa hinek hejmarên derwîn kirin ku li ser erdê nîne weke ku gotin milyonek bermîlê neftê tê berhemnê min di dîroka xwe de nebihîstiye ku milyonek bermîl neft Li Dêra Zorê tenê şerê hikûmet û eşîran yan eşîr xwe bi xwe jî li ser van samanan şer dikin. Eger xwe bi xwe şer dikin Çi eşîr in li kîjan navçeya Dêra Zorê? Ez naxwazim wan eşîran bi nav bikin ji bo em hemû wek hevdu hesab nekin. Hinek çekdarên eşîre hene xelkê Dêra Zorê ne li rojhilatê Sûriyê ne. Ew li wê navçeyê ne. Di qonaxekê ji qonaxa de wan ew bîrên neftê kontrol dikirin û weberhênan ji xwe re tê de dikin. Piştî ku piştî DAIŞ'ê û piştî ku vêca ku bi sedan. Wan ji eşîreta Şehtat kuştin DAIŞ'ê. Piştî wê Hesedê hat û navçe kontrol kir. Diyar e ku Hesedê jî dixwest şêxên eşîran razî bike da ku ew karibin hinek pere wergirin ji wê petrolê. Îro pêwîst e ku dewlet spasiya wa çekdarên eşîra bikin ku piştevaniya wê na li Swêda û Peravê kirin û li dijî Kurda alîkariya wê kirin. Gelo wê niha ew eşîret bêne jêr barê gotina Ehmed Şerê û wê wan bîrê neftê radest bikin? Eger werê bîra we di sala 2023 de axaftin hebû di navbera Riyad Dirar serokê Meshedê ku xelkê Dêrezorê ye û ji akademiyekî Dêrezorê digot ev neft nefta xelkê ye siba wê Hesedê derkeve û tu ji kerema xwe karibe şer di navbera we çekdaran de ragire. Ev 21 roj in Kobanê di bin dûrpêçeke giran de ye, di demekê de ku di navbera hikûmeta Şamê û Hesedê Lihevkirin çêbûye. Yek ji mercan ew e ku dûrpêç bê rakirin. Nerakirina vê dûrpêçê tu çawa dixwînî? Yanî rêkeftin ne cidî ye? Ev e tiştê cihê sersurmanê bi rastî. Tu tevlî diyalogê dibe û tu dibêjê rêkeftina 29ê çile heye û piştî wê dorpêç berdewam dibe li ser Kobanê. Derman nagihine Kobanê. Birçîkirina xelkê Kobanê berdewam e. Ji wilo bêhtir dema ku derbasî gundên Kobanê dibîn em dibînin Ku mal û milkê Kurdan tê talankirin ji aliyê van şervanên ser bi Wezareta Beravinê. Ji ber wiha jî ez dibêjim heta îşkencedan û dorpêçkirina Kobanê di nava rêkeftinê de bendek heye divê dorpêç ser Kobanê rabe. Eger tu çûyî Kobanê çima tu berdewamî dorpêçkirina Kobanê de? Ew paradoksa hey ku rêkeftin heye û pesnê vê rêkeftinê tê dayîn, li himber wê jî ragihandina hikûmeta Sûriyê ya fermî heta niha têvedan û tûjkirinê dike û dibêje ku serkeftineke stratejîk bi dersxistine li ser kê li ser Hesedê ku niha hevpar van hêza heye li wan navçeyan. Ez bi şkereyî û rastî dibêjim ne medyaya Sûriyê, Û ne ya dî jî, eger ne ji destêwerdana kesê bi rûmet û û serkirdeyên bihêz, me Ferensa dît, me Serok Berzanî dît ku bi şêweyekî rasterast destêwerda kir da ku ev şer rawestê, eger ne ji wa be ne wê ev şer berdewam be ne ji ber ew kîndariya mîdyayî heta niha berdewam e. Îro jî dibe dorpê, divê dorpêç li ser Kobanê bê rakirin. Ne tenê hinek alîkariya dire heyva sora sor yan ji xeyrî wê nibin. Divê dorpêç were rakirin eger ji dilî û cidiyet hebe di cîbicîkirina vê rêkeftina navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de. Hûn kar li ser belgekirina binpêkirinan jî dikin. Te got ku malê xelkê li gundewarê Kobanê hatiye talankirin. Heta niha Çend haletên bi vî awayî ji aliyê rewangeha we ve hatine belgekirin û li kîjan navçeya Kobanê? Ew li navçeyên rojhilatê Kobanê, Reqa, li gundewarên Reqayê girtin çêbû, li başûrê Kobanê hinek gundê ku ketine wan de hatine talankirin û dîmen hene. Tiştê cihê pêkenînê ye ku ew bi xwe talankirina wan mal û milkê xelkê dîmenê wan dikişên weke çawa ku li Efrînê bi deng û bi reng û bi ku hemû medyaya cîhanî dîmenê wan derxistin ku çawa talankirinê dikin. Îro jî dîsa heman tiştî dikin. Tu behsa yekîtiya yekgirtina niştimanî dike û tu mal û milkê Kurda talan dike, wêran dike. Çi yekrêziya niştimanî ye di vê de ku ev têne wê wateyê ku ev tenê dagîrker in û her tişta dikeve pêşiya we de talan dikin weke xenîmeyên şer. Birêz Ramî Ebdurehman, berpirsê Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ji Qahîra paytexta Misrê tu mêvanê me bûyî.